Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja vaya dest dersa me ya fiqhê dîsa dest pê kir. Em ê behsa firaxên ku istimala wa çawa lê ye. Yanî ka istimala wa caiz e ne caiz, hinekî firax hene em ê behsa wana bikine. Di hukmê istimalkirina firaxê zêr û zîv. Yanî firaxê zêr û zîv ecêba ka istimala wa helal e ne heram e em ê behsa wê bikine. Dibê yehrumu istimalu ewani zehebi wel fiddeti fi cemî'i wucuhil istimali. Dibê heram e istimalkirina firaxê zêr û zîv bi her şeklê istimalê. Merov tê de xanê bixwe û yaxud avê vexwe û yaxud pê destmêj bigirê. Îlla li deruretin enceq wextê deruret hebê caiz dibê. Wextê tu firaxê dîtir tune be wî çaxî merov dikare firaxê zêr û zîv istimal bikê. Delîla vê jî ev e, Îmamê Buxarî hedîskî riwayet kiriye, Îmamê Muslîm jî riwayet kiriye, An Huzeyfete bnil Yeman radiyallahu anhu qale dibêje, Semi'tu Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem dibê min ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye aleyhi salatu vesselam yeqûlu digot, La telbisul herîre wele dîbace we la teşrebû fî aniyeti zehebî wel fiddetî we la tekulû fî sihafîha. Divê hûn cilê hevrîşim li xwe nekin, dîbaş ew jî şeklekî yê hevrîşim e ema diha tiştê qîmetlî ye, tiştekî diha baş e. Wela teşrebû fî aniyeti zehebî wel fiddetî, firaxê zêr û zîv de jî hûn tiştekî venexwin. Wela tekulû fî sihafîha, divê dîzgê zêr û zîv de jî hûn xwarinê nexwin. Fe inneha lehum fid dunya we lena fil axiretê. Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhi selatu weselam ev firaxê zêr û zîv ji kafira re dinyayê de hene ema ji me misilmana re ji me re axiretê de hene, li cenetê de hene. Dinyayê de ji me re heram e ema Xweda Celle Celaluhu di axiretê de wê bide me, kafir jî jê mehrûm dimînin. Yanî her şeklê îstîmalê heram e. Çi meriv tê de xanê bixwe, vexwe û hem ji pîreka re hem ji zelama re heram e. Bijî we yeşmil tehrîmu er-ricale we nîsaa. Mesela gulîska zîv ji zelama re helal e û xişrê zêr û hem zîv ji pîreka re jî helal e. Lê ema îstîmalkirina firaxê zêr û zîv hem ji zelama hem ji pîreka re jî heram e. Bijî we kel îstîmalê ettixazu. Yanî îstîmala wê ça heram e, hilanîna wê jî heram e. Wextê merov ji bo yî swîsê, ji bo yî zînet hilênê têxe vitrîna de, ew jî heram e. Gere merov bi wî şeklî hilneyne. Dibê fe enne ma la yecuzu îstîmaluhu la yecuzu ittixazuhu. Dibê tiştê merov nikare îstîmal bike, merov nikare hilîne ji bo yî swîsê, ji bo yî mesele zînetê merov hilîne. Ê diduwa Hukmê îstîmalkirina firaxê ku bi zêr û zîv hatibin pînekirinê, ecêba hukmê wa çalê ye? Dibê yehrumu îstîmalu ma dubbêve bi zehebê mutleqa. Dibê heram e îstîmalkirina firaxa ku hatibe pînekirin bi zêr mutleqa. Yanî mutleqa çi ew pîne piçûk bê çi mezin bê ferq nake dibê heram e. Ve emme tedbîbu bil fiddetî. Ema wextê merov zîv pîne bike, mesela firaxekê merov şikestibe, merov zîv pîne bike, divê fe in kanet dabbeten segîreten li xeyrê zînetin caze. Bijê eger ew pîne biçûk bê, ne ji bo zînetê bê, hingê caiz e. We in kanet kebîreten li zînetin heramun. Eger mezin bê û ji bo zînetê bê, ji bo xweşikahiyê bê, Divê dîsa heram e. Yanî firaxa ku mirov zîv pîne bike û pîne wê mezin be ema ji bo zînetê wê dîsa heram e. Ve in kanet kebîreten li hacetin ew sixîretin li zînetin keruh e. Divê eger mezin bê ji bo îhtîyac bê û yaxud biçûk bê ji bo zînetê bê ji bo xweşikahiyê bê ema biçûk e divê wî çaxî mekruh e îstemala wê. Ne heram e lê belê mekruh e. Ve delîlu cewazî dabbetil fiddetil kebîretil hacetin dibê delîla. Ew pîna bi zîv hatî pînekirin, ew firaxa ku bi zîv hatî pînekirin û pîna wê mezin be, ji wê îhtiyaciyê be, caiz e, delîla vê çi ye? Delîla vê dîsa hedîsekî Îmamê Buxarî rewayet kiriye, dibêje, Ma rawahul Buxarî an Asimil Ehwel. Îmamê Buxarî ji Asimê Ehwel rewayet kiriye, qale dibêje, Raeytu qedehan Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem inde Enes ibnî Malikin. Dibê min qedeha Pêxemberê Xwedê dît li ba Enesê kurê Malik bî. Wa kana qed insede'a feselselehu bi fiddetin. Dibê ev qedeha henê wisa derizî bî bi zîv pûnekê bîn. Bi zîv lihêmkê bîn, pûnekê bîn. Wa qale Enes, Enes dibêjê, Leqed seqîtu Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem fî hazel qedehi eksere min keza we keza. Dibê bi vê qedehê de zehf cara min av daye Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam. Demek ev delîl e ku firaxa ku bi pîna zîv hatibe pînekirinê helal e, zerar nake, meriv dikare îstimal bike. Hukmê îstimala Va firaxê ku ji medenê qîmetlî hatin çêkirin ecîba hukmê wa çi halê ye? Dibe yecûzu îstimal el-ewanî el-muttexezeti min el-meadin el-nefîseti Dibe caiz e îstimala wa firaxê ku ji medenê pir qîmetlî hatibin çêkirin îstimala wana dibe caiz e. Mesela firaxê ku ji elmasê bê, ji lu'lu'a bê, ji mircana bê, Ji xeyrê va jî çiqas madena wê qîmetlî bê divê caiz e. Çi ye? Çima caiz e? Li edemê wurûdê nassin bin nehyî enha. Çimkî heqê we de ayatekî, hedîsekî ji bo yê heramiya wê nehatiye. Ê dibê wel eslu el îbahetu ma lem yerid delîlu tehrîmê. Divê heta Esl hemî tişta de mubah in, yanî her tişt Xweda Ezze we Celle ji bo însana helal kîye, mubah kîye, enceq heqê wê de delîla heramiyê hebe, hedîsekî ve yaxud ayetekî heqê heramiya wê de hebe, wî çaxî heram dibe. Çimkî Xweda Celle Celaluhu dibêje, Ve xeleqe lekum ma fil ardî cemî'en, çiqas tiştê erdê de heye Xweda ji bo we xuliqandiye. Vêca wextê ku di heqê tiştkî de ayat hebe, Ve yaxud hedîs hebe heqê heramiya wê de wî çaxî heram dibe. Ema wextê di heqê wê de delîlekî şer'î tune bê, yanî ayetekî hedîsekî heqê heramiya wê de tune bê, wî çaxî mubah e. Demekî di heqê çiqas firaxa ku qîmetlî be jî, ji elmasê be, ji lu'lu'a be, ji mircana be jî dîsa jî îstemala wê caiz e, ne heram e. Heqê va de Delîl nehatiye de yanî delîla heramiyê li ema heqê zêr û zîv de firaxê zêr û zîv de heqê heramiya we de delîl hatiye hedîsa sehîh hatiye. Ê çara hukmê îstîmalkirina firaxê kafira. Ecêba merov firaxê kafira îstîmal bike caiz e ne caiz e? Dibê yecûzu îstîmalu hazîl ewanî. Divê caiz e merov firaxê kafira îstîmal bike, her mesela merov neşû jî merov dikare îstîmal bike tê de xanê ve xanê bixwe. Delîla vê jî ev e, hedîsa Buxarî dîsa rewayet kiriye, En Ebî Se'lebete radiyallahu anhu divê enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem qale fexsilûha ve kulû fîha. Divê ev hedîs divê Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhissalatu vesselam dibêje hûn firaxê kafira bişûn û tê de xanê bixwin. Vêca Pêxember Selam emr kiriye gotiye hûn bişûn dibê wel emru bi xesliha li istihbabê. Dibê ev emrê henê emrê istihbabî ye, emrê yanî mustehab e merov bişê, ne ku yanî wacib e merov bişî. Yanî merov neşûştî jî dikare îstimal bike. Çi re jî mustehab e xêrtir e. Mesela merov nedîtiye kanê gelo necaset xistine tê de nexistine tê de. Yanî merov nizane ji ber wê Caiz e merov îstimal bike. Li ema Pêxemberê Xwedê dibêje bişûn ev jî yanî musteheb e, xêr e ne ku wacib e. Çi re jî musteheb e merov bişî, xêr e merov bişî, paşê merov îstimal bike. Li îhtilmalê telewusiha bi sebebê îstimal kufarê leha bi xemrin ew xinzîrin a xeyrihima. Dibê muhtemel e ku kafira ew firax lewitandibin, sebeb ku îstimal kirine eraq xistine tê de ve yaxud goştê beraza xistine tê de. Yanî ev îhtimal heye ji ber wê yanî sunnete merov bişû paşê îstimal bike. Hey nexwe şûştina wê jî ne wacibî ye belkî sunnete merov bişû paşê îstimal bike. Dibê we misl ewanî îstimalu siyabihim we nehwîha. Dibê mislê wekî firaxa ye îstimala cilê wan a. Mesela ecêba cilê kafira meriv îstîmal bike ew jî wekî firaxê wana ye. Yanî ça firaxê wana caiz e meriv îstîmal bike, cilê wana jî meriv dikare îstîmal bike. Vêga em ê behsa new'ê taharetê bikin. Çend çeşîtê taharetê hene, qismê taharetê hene. Dibe taharetû new'anê. Taharet du qismê wê hene. Ewelen taharetû min necesî. Ê ewil tahareta ji necasetê ye. Yanî tiştê necis meriv tahir bike, xwe vêje paqij bike. Ê di dua jî taharet min el hedesê. Tahareta ji hedesê ye. Yanî ji bêdestmêjî ye. Bêdestmêjî jî dibe bêdestmêjiya biçûk bê, dibe a mezin bê. Mesela a biçûk meriv bêdestmêj bê, meriv destmêj bike. Û ya mezin jî meriv cinabe be, meriv cinaba xwe ser xwe lîne. Ew jî tahareta destmêja mezin e. Tahareta ji necisê, necis lexewî mana necasetê çi ye? Lexewî mana wê yanî luxetê ereba de necis kullu musteqzer in. Çiqa tiştê ku kotî hebe nefsa insana jê tiksinmîj dibê, dilê insana jê dixelê, lexewî mana necasetê ew e. Ema we şer'an şer'î mana necasetê çi ye? Musteqzerin yemne'u sihhete selatî. Dibê ew tiştê kûtî, tiştê qirêj, necis siheta limêjê men'e dike. Yanî wextê meriv cilê meriv re hebe yaxud bedena meriv de hebe mêja mû ne sehîh e. Yanî ew necaset meriv re hebe mêja meriv ne sehîh e. Wekî çi? Keddemmî wel bewlî. Mesela wekî xûnê, wekî idrara insana yaxud idrarekî ya heywana jî bê. Bedena meriv re bê yaxud cilê meriv re bê mêja meriv ne sehîh e. Şer'î mana wê ev e. Yanî tiştê ku men'a siheta li mêjê dike. Yanî mêj bi wê ve nayê kirin ne sehîh e. Necasetê eynî. Necasetê eynî çi ne? Yanî ew necasetê ku merov bi çavê xwe dibîne li ber çava ye. Edî hinekî necasetê eynî hene, hinekî necasetê hukmî hene. Necasetê eynî ew e ku bi çava merov dibîne. Necasetê hukmî jî ew e ku mesela merov ber çava nabîne Ema merov hukm dike dibê necis e. Mesela idrara êkîl cilekî bikeve, ziwa bibe, eve ew necaset nayê xuyakirin. Ew necasetî hukmî ye. Necaseta eynî jî ew ku li ber çava tê xuyakirinê. Ê qismê necasetê eynî heft qisma dibêje em ê zikir bikin bêjin. Heft qismê necaseta em ê vir de bêjin. Yek jê ereq. Ve kullu ma'in muskirin. El xemru ve kullu ma'in muskirin. Ve kullu ma'in muskirin. Çiqas tiştê ku rehm bê û insana serxweş bike ew necis e. Yani mana necasî demek ki cilê merov jî bikeve mêje mêje merov pê ve ne sehîh e. Nabe. Çima jî delîla vê çi ye? Delîla vê jî ev ayet hene ye Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah İnnemel xemru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Divê muheqeq enceq eraq, qumar, ensab yanî ew pûtê ku hatin çikandin ji bo îbadetê jê re tê kirin. Vel ezlamu yanî ew tîrikê fala li ber piyê pûta Mesela berê muşikê muşik çawa dikirin? Wextê îşekî bikirana diçûn serê wa tîrika ve nivîsibîn gotbiya vî îşê xwe bike ya neke. Wextê ew tîrik derdixistin digot bike dikirin. Wextê ew tiştê ku neke serê wê de hatin nivîsandin wî çaxî îşê xwe dev jê berdana. Anî wisa tîrikê fala bîn. Tîrkê fala bîn, bi ji vana tev rics in, îşê şeytan in. Tev necis in, îşê şeytan in. Ê mana ricsê mana necis in. Yanî demekî eraq necis e. Wextê bedena mirov kevê, cilê mirov kevê li mêj pê ve nabe. Pêxemberê Xwedê jî dibêje aleyhî selatu weselam kullu muskirin xemrun ve kullu xemrin heramun. Dibê çiqa tiştê insana serxweş dikî ew eraq e û çiqa eraqê heyî jî heram e. Ê di dua necasetê eynî el kelb wel xinzîr û kûçik û beraz. Kûçik û beraz jî necis in. Necisê eynî ne. Delîla vê jî ev e, Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhî selam qal Resûl selam Tahûru înâi ehadikum îzâ weleghe fîhîl kelbu en yexsilehu seb'a merratin ûlahunne biturabî. Divê tahirbûna firaxa yekî ji we wextê kûçik devê xwe têxe tê de biçelpînê. En yexsilehu seb'e merratin, Tahirbîna wê bi halê tahir dibe, gere bi heft ava bişû û lehune bi turabê. Cara ewil bi axê. Ev hedîsa henê Îmamê Muslim rewayet kiriye, hedîskî sehîh e, Darqutnî jî rewayet kiriye. Demekî vir de ev delîl e ku kelb û xinzîr jî necis in. Yanî kûçik û beraz jî necis in. Li gora mezhebê me Şafiî. Ê sisa Necasetê eynî el-meytetu, marar, qismê marar ra jî necis in. Ê marar çi tişt in? Wehiye kullu heywanin mate bi geyrê zekatin şer'iyetin. Divê çiqa heywana ku mirî ne bi şerjêkirinikî şer'î hatibe şerjêkirinê. Yanî ne ku li gora şîa dibêje bi vî şeklî şerjêkir ne bi wî şeklî hatibe şerjêkirinê, ew marar e. Ê her marar jî heram e. Rebbê Alemê Celle Celaluhu dibêje, Estaizu billah, Hurrimet aleykumul meytetu. Dibê marar li ser we hatine heramkirinê. Demekî marar heram in, necis in. Heta li bedena merov bikeve yaxud cilê merov bikeve, merov nikare pê ve li mêj jî bike. Ê we tehrîmuha innema kane min ecli necasetiha. Ê çima Xwedê gotiye heram e? Demekî necis e lewma heram e. Ê wextê necis bê Demek li cilê merov jî bikevin, wextê şil be cilê merov bikeve ew mirar cilê merov necis dibe. Bedena merov pê necis dibe. Ve yedxulu fî hukm meytetê ma zubihe alel ensabê. Dibe ew heywanê ku li ser pûta tê serjêkirinê ew jî hukmê mirara de ye. Mesela çimkî ne navê Xwedê li ser serjêkirina wê tê gotin, ew jî wekî mirara ye, ew jî necis e. Yanî hem heram e merov bixwe Hem necis e jî eynî wekî merar e. We ma zukire eleyhi geyru ismillahî. Yanî ew heywana ku ne navê Xwedê li ser hatibû zikirkirinê, li ser navê pûta hatibû zikirkirinê we ya xud navê Xwedê ser nehatibû zikirkirinê. Te dî mesela îmamê mezhebê me Şafiî de dibê însankî misilman ser jê kê her ne qeder navê bismillahiyê nebê jî dîsa jî helal e çimkî daîma însanê misilman bismillah devê wana de ye. Ema Îmama Henîfî di vê esnaê serjêkirinê de gere kelîma Bismillahê bêjê. Wî çaxî dibe helal dibe. Lê belê Îmamê Şafîî gotiye ne şert e Bismillahê bêjê. Lewre mesela serjêkirina ehlî kitaba jî helal e, halbukî wextê serjê dikin Bismillahê nabêjin jî. Necaseta meyteta hinekî mustesna ne. Hinekî merar hene mustesna ne, ne heram in. Dibe û istesna min necasil meytetî selastu eşya. Dibe ji necaseta merara sê tiştên istisnakirinê. Yanî sê tişt ne heram in merarê wana jî. El ewelu meytetul insanî. A ewil insan mesela dimrê ne ku serjêkirinî şer'î hatiye serjêkirinê. Yanî insan çiqa bimê jî necis nabe. Qal Allahu Teala Cenab Allah Xudayê Teala dibêje Celle Celaluhu ve leqed kerremna benî Ademe Divê me benî Adem mukerrem xuliqandiye. Yanî me muşerref mukerrem xuliqandiye. Ê ve muqteda tekrîmihî en yekûne l-insanu tahiren. Divê Xuda gotiye mukerrem e, madem kî mukerrem e demekî tahir e jî. Ê wextê ku bimrê heyyen we meyiten. Yanî sax be jî mirî be jî dîsa jî mukerrem e, însan tahir e, necis nabe. Hedîs kî heye dîsa Buxarî rewayet kiriye Resûlê Xwedê gotiye aleyhîsselatu wesselam, Subhanallahî innel muslime la yencusu. Subhanallah yanî ew jî kelîma teecubê ye. Pêxemberê Xwedê bi ecêb însanê misilman tu ca necis nabe. Yanî ne bimrê jî sax be jî necis nabe. Îbn Abbas jî dibêje radiyallahu anhu dibêje el muslemu el muslimu la yencusu heyyen wela meyiten. Divê însanê misilman necis nabe çi sax be çi mirî be. Dîsa Îmamê Buxarî ev hedîs ji Îbn Abbasî rewayet kiriye. Merarê di dua ê sisa ku tê siznakirin ne heram, mesî, kulî. Te dî meselet Îslamê de kulî jî goştê wana helal e merov dikare bixwe û mesî jî merov dikare bixwe û digel wê jî nayê serjêkirinê. Yanî nayê serjêkirin dîsa merarê wana helal e. Qala Resûla selam pêxemberê Xwedê dibêje dîsa delîla wê ev e. Uhillet lekum meytetanî we demanî. Divê du mirar ji we re helal bîne, du xûn jî ji we re hatine helalkirinê helal bûne. Feemmel meytetanî felhût wel ceradû. Ema ew her du mirar yek jê masî ye, yek jê kulî ye. Yanî merov şer jê nake dîsa merov wana dixwe. Weemmel demanî felkebid we. Tehalu. Dibe ema du xwînê ku Xwedê ji we re helal kî. Te dî xûn jî tev heram in. Encax Pêxemberê Xwedê dibêje ji va xûna du qismê xûna hene helal in hûn dikarin bixwin ne necis in. Yek jî kezeb, kezeba reş, te dî ew jî ji xûnê çêbûye. We tehalu ev fatereşik. Fatereşik jî tev hema bêje xûn e. Dibe ev her du ji we re helal in hûn dikarin vana bixwin. Necasetê eynî ê çara Eddemu sailu ew xûna herkandî, xûna herkandî we minhu elqeyhu. Dibe ew edab ew jî qismekî xûnê ye çimkî ew jî xûne dibe edab yanî iltihab. Ew jî necasetê eynî ye. Çimkî Xweda Celle Celaluhu dibêje ew demen mesfûhen ew lehme xinzîrin fe innehu necisûn. Dibe behsa necasata Xwedê dike dibêje ew xwîna ku herkandî, bê herkandinê. Weya xud guştê xinzîra dibê vana jî necis in. Dev necis in. Ema dibê ve yustesna min necaseti demî el kebid ve tuhalu. Ê ji xwe ji necaseta xûnê jî du heb necis xûn hene tên istisnakirinê ne heram in ça me hedîs xwend kîjan e el kebid we tehalu yek jê kezeb e kezeba reş û yek jê ew fatareşk e. Yanî her neqede xûn e jî lê belê ne necis e ne heram in. Ê pênca ji necasetê eynî bewlul însanê we gaytuhu. Haşa mîza însan û pîsiya însan a. We bewlul heywanê we ferz o. Wî de xûna yanî idrara heywana û pîsayetiya heywana vana necis in. Delîla vê jî ev e, delîla vê jî ev e, dîsa Îmamê Buxarî, Îmamê Muslim rêwayet kiriye hedîsê de dibêje, Enne e'rabîyen bale fil mescidî. Dibe yekî ereb li camiya Pêxember de aleyhî selatu weselam destmêja xwe ya biçûk şikand. Destmêja xwe ya biçûk şikand. Pêxemberê Xwedê çi got? Feqal Resûl selam Pêxemberê Xwedê got aleyhî selatu weselam Subû aleyhî zenûben min ma'en. Divê hûn qofekî av birêjin ser idrara wî. Demekî necis e lewma Pêxember emir kir ku avê birêjin ser idrara wî. Yanî ev jî delîl e ku idrara însan necis e, ji ber wê Pêxemberê Xwedê got dulwekî av birêjin ser idrara wî. Ê emir kî ye birêhtina avê serê ev jî delîla necaseta idrarê ye. Necaseta eynî ê şeşa kullu cuz'in infasala minel heywanî hale heyatîhî. Divê çiqas tiştê ji heywana merov heywana sax merov perçekî jê veke di halê heyatê de dibêje ew jî hukmê merarê de ye. Ew jî necis e. Mesela heywanekî sax veya xud mêşin veya xud bizin veya xud çêlek, dewar merov perçekî ji ranê we veke ew perçe jî wekî merar e. Yanî heram e. Çimkî Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhisselam Dibê ma quti'a min behîmetin fehuwe meytetun. Dibê ew perçê saxîtî ji heywana tê parçekirin, ew jî merar tê hesabê, ew jî merar tê hesabê, necis e, heram e. Ema mesela tê istisnakirin, mesela mûyê ji heywana tê jêkirin, mesela hiriya wa, mûya wana ji heywanê ku goştê wa tê xwarin, Ew tahir e, ew ne necis e. Û yek jî şîrê heywana. Şîrê heywana ku goştê wê neyê xwarin ew jî necis e. Yanî mesela wekî şîrê kerê. Waya xwe mesela ew heywana ku goştê wê neyê xwarin demekî şîrê wê jî wekî goştê wê necis e. Çimkî şîr jî wekî goşt e. Mesela madem kî goştê wê necis e, şîrê wê jî necis e. Di vir de Programa me, bernama me xilas bî heta bernamekî dî hûn bibin xêr û xeşiyê de. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuhu.